Operasyona ku li ser rêxistina paralel hat kirin û pêvajoya çareserî em ê niha li ser vê mesele û mişarê biaxivin bisekinin mêvanê me heke Parlamenterê AK Partiyê Mêrdînê Birêz Abdurrahîm Akta û rêvebirê berê CHP Birêz Savcı Sayan li stûdyoyê xêr hatin her du jî. Di rojevê de gelek mesele û mijar hene em bi mesele herî germ dest pê bikin. Birêz Akta ew jî operasyona ku li ser rêxistina paralel hate kirin. Tabii îro hevdê qanûnê ye. Yani salvagera hevdî kanûnê ku salek derbas bû, salek berê lewra operasyonê hatibû kirin li ser wezîrên hikûmetê, salek derbas bû û niha jî li ser rêxistina ku jê re dibêjin paralel operasyonek hat kirin. Gelo qenaeta we çi ye? Tabii ev di medyayê de gelek tê niqaş kirin. Aliyek dibêje behsa azadiya çapamanîkê dike em ê muxalefet çi dibêje tabii em ê ji Birêz Savcı Sayan jî bipirsin. Lê qenaeta we çi ye derheqê hevdî kanûnê de û operasyona ku li ser rêxistina paralel de hate kirin? Sala derbasbûyê îro Türkiye çavê xwe ji operasyonek li hember hikûmeta bi demokrasî hatiye ava kirin li hember wê teşebbüsek darbê çêbû. Ew teşebbüsa derbê bû ne wisa? Teşebbüsa darbê bû di vê sala derbasbû jî ji bûyera em fam dikin eveya bûyerek gelekî girîng bû. Li hundir Türkiye aktörê wê hebûn, li derve jî pêşîvanê vî karî hebûn. Bes bi dirayeta serok komar veçaxê anha serok veçaxê serok wezîr bû û şiyarbûna gelê me li ser vê mesela vê bergiya welat tevî bigire li hember 7 milyon gelê Türkî tevdî veya operasyonê gelkî mezin bû. Hêzê veya jî ji alîkê emniyet bû, ji alîkî jî adliye bû. Fakat ve hat fahm kirin de demik nêzik de û tedbîrê wê hatin stendin. Êk xwestin wê rojê darbakê çêkin û hikûmetê bixînin û bergiya welêt bigirin, pêşî veçûna welêt jê nerazî bûn hem êl derve hem êl hundir. Fakat agib zêde dilê me êşand ki hinek însanê ji welatê me û bi rewşa dîndariyek derketibûn him bergel. Veya gelekî dilê me êşand. İro li hember hukuk, li hember adaletê evana jî ve hesab bidin. Peki yani armanç derbe bu. Heke ku derbe bibûya yani bi serketa wê çi bûye? Ji bona bê fehmkirin etxwazim mîsala Misrê ez bidim. İro li Misrê çi bû? Sîsî çi kar kir? Evana ji wê li vir ew karaya bikirana. Hikûmeta a qanûnî, a demokratîk bi hilbijartinê hatibû ser. و جوالتر gelek gavê mezin avêtibûn wê vê hikûmeta xera bikirana û tev wê vêxistana hefsa û wê bûyerek gelekî zor û zehmet bihata pêşiya gelê me eveya ne proja aqilê paralelê û endamê wê yê eveya proja a nav dewleta û hinek ekîbê gelkî mezin. Serok Umar behsa aqlê jor dike, aqla hevpar dibe heke û yani talimat li gor talimata vê aqlê rêxistina paralel jî hereket dike tev dike. Ji pêvê wan jî me re vêya fam dike lewra di nav xwe wanî ko dibêjin dibên nemimkün e em mağlûb bibin em ê bi ser kevin. Lewra ê alîkariya me dikin ê îro dünyayê îdare dikin ê îro hakimê dinyayê ne evana heval bendê me ne ji ber wê yekê dibe me em ê bi ser ketan ya fakat basîreta serok komar û a gelê me vê lîska gelekî mezin û gilhember welê tevî bû derxistin holê û millet jî veya gelê me jî veya fahm kir. Di çardê me hê de hereketak çêbû hereketkî qanûnî ye. Li hember qanûnê wê hesabê xwe bidin, wê îfadê xwe bidin. Wexta mahsûm bên zaten wê derkeve. Mahkeme birêra xwe bide, qirara xwe bide. Ûna wexta vê hîla li vî welatî kirinê, li vî gelî kirinê lazim li hember hukuk hat. Çünkü gelek komplo çêkirin, gelek însanê mahsûm binçav kirin, avêtin girtîgeha. Van însanana malê wan tev di perîşan bûn.
لهمبر دنیا برچاوی انسانا تفد زور و زحمتی کشاندن نخوش کاتن ناشین شاندان لازم وی ایشا حقوق جهفدو بدالی کی حقسز کی حقلیه و درکف خوله ام جوی تلاشا ما جوی فهم دکن ایرود به جبونا ما فکره خوگوتی جبو ما نویساندن کلیه بنشعبونه فقط herkes zannı ki mesele ne evi? Yani mesela yani azadiya çapamenini ne? Azadiya rojeme gelen ne? Ne bin nasnama çapameniye iro binçabunun. De nivîsandinin senaryoya xwe çêkirinin ew senaryoya wan taliye insan hatine binçav kirin, hatine heps kirin, hatine perîşan kirin, ji kar û ji emelê xwe bûne, ji insaniyeta xwe li hember insana mahcûb bûnin. Ji ber van komployana tev da îro di telaşekê de di heyecanekê de bawerin ew jî fehm kirin ge ev komploya wan îdin wê hatine fehm kirin ji ber wê gelekî qelebalix dikin gelkî dengê xwe derdixin ama veya wê faydake nedwan wê hesab bidin heqê keskî tuneyê hikûmeta bijartinê bi demokrasî hatî ser ancak dîsa ew jî bi demokrasî û bi hilbijartinê ji ser kar û bar herin fakat vana veya tahammül nekirin gelek sal bi dizî hundur devletê de hundur kar û îş de qadriyê xwe ava kiribûn وخاصة هندور ده كله بدأس خخينا فقط ملت بيا حسيا إن شاء الله دمك نزيك ده وأفانا لهم بر عدالته وحساب بده. بريد سوج سيان جرو قناعته وجهه در حق حدود قانوني ده وصلبيجرا ويهات صارك بري çünkü teşebbüsa لجورة دربية teşebbüsa derbeye حدود قانون ونشي دفكرين و دستپێکی حتای رو tabii mi CHP'ci cenabı pırsın çünkü CHP'ci destekinde rexsine paralel. Kurdiyan vek kek Abdurrahim ne serbest ama az disoji ne tsabejim dugu gedej ciyah pırskiye gutiye dayı xir zafeyan gune gutiye valla xodey zane gutiye ku rast beji tu xodey run terzani te çikiriye çine giriye kumer bir rast beje حفظی aralığı da sala çiğ bu derbeki mezun bu. Bu hükümeta Türkiye bertaraf ke Türkiye bezemişi van ülke Orta Doğu'yu denebike hareketteki per mezun bu ama Xuday Teala müsaade nekir yardım kir millet jivi belayı xalas bu. Yani paralel boşuna karakar. Yani نوابی işi de planeki programeki mezun heye, projeki mezun heye, lise Türkiye, lise halkı Türkiye, lise halkı Orta Doğu'yu, lise Müslümana paralel zane, ne zane az disabejim ki ne zane ama ketiye novavi işi devlette mezun ye batiye. Peki ev proje çiye yani madem proje yani ev proje hani çıma desal beri ev proje lise Türkiye hat ne hat meşandın o iro çiye. Ya desal beri vana hedi çıka ye tarafı başka hani tamam bertaraf tıkırın. Mesela dindar bertaraf tıkırın işte Nava Kurda da ye hani ki van işazanı bu bertaraf tıkırın. Hedi hatta roja mehat emi paşe vi işi bekadinin akıl ben de van batıliyacı vana programek proje de o peşi ona Orta Doğu'da zaten millet beri hevdi. Kuberi hevne de batil kare idare bike. Kuberi hevdi de birer şerdikin evci arada vaka organa naseti hoca. Go davi eve. Bırak kul hevne kıl şernekin davnekin batici kuy petrolü behereci kuy deri kuy hevdi ne kujin ye ekonomiye xoras bike. Bu evi hedi evana kulamış kirin. Anava Türkiye'de zavji evana itibareke mezindi. Hükümet iş destek davana zamanında یه başkacı desteklerini ona. Teşekkür da zaf şaş dokuyu mesela bejin en düzmini onu mezun ki bu CHP bu. Dijerat gotun F tipi. Digo eva. Beri ne olsa beri düzmini hev bu. Digo düzmini ki düzmünden ki mezun hev bu. Mesela nava CHP'da men işte azhane ki aile olarak şey Nakşibendine az ki daha muhafazakar cerat bejin az muhafazakar bu. Şimdi burada gotun hava cemaatçiye. Halbuki az hayata xuda riyam peyneket ya. Yani demek ki CHP'de ve siyasete dikir. CHP'de bu az öyle de. Şimdi burada gotun çünkü mesela roji digert me dikir ya jime alkol helnedda. Bu hava cemaatçine.
İşte analiz dinlerim ev roji eftiş mırad gotun kelekamın hevale min ezü tev yönetime CHP'den ama ara CHP cemaati da buna posteci mektuba dibin dinin hevde hamez dikin hevde paş dikin jiboy hevde oktay ekşi yani tişteki acayip Sibih hatta ne var gotun un servandan açın evana Türkiye tekne İran şeriatı binin evana her taraf işte çarşaflı ne cübbeli ne seri kodigrin wan kızı ku seri kodigrin çıka isyan kirin tamam mesela kesi destek ne de ona eğer ki bu özgürlüğü ve bu demokrasi ve peki evana çibu mesela bu endivin bu gazeteci bu basın edibi evana hücum dinle serme 93'ü 4'de da Doğu Güneydoğu'yu da Aka Özgür Gündem ve bu muhabir yuhatna kuştun faili meçhul şey bu devleti bir Bitlisi onlara Suudi on tepe falan hep tev kuştun uçayı kadar kesi dernedik ya ev çabuk nişki ve on tamam peki dostani jiku dereti yani dostani tine ev akıl bendi onu mezun van tamam o dine araki dibi onu hedef onda Türkiye Tayyip Erdoğan heye bak em rastı bir haberdir mesela Tayyip Erdoğan yine serpekhu sekiniye Rabiyet bir Türk kurmacı hev nakın hevde nakujin Türkiye bir devleteke baş devleteke rınt em tamam teda biray hevin em tamam dini meyek devlete meyek em jikora ve deri da jiyaneke baş bimeşin yani gavako em baweke berfreh li ve mesele binerin Euro hükümet proje pevajoye o açtı da despê kirin Armanca hükümet evji ittifaka Kurdu Türkane li ruhulatan avin aynen o sonra yenko naha des bivan operasyonan dikin van karan dikin Armanca van xırakirna ve ittifaka Kurdane kesin bir zaman ben xırakirna ve ittifaka dil Amerika bu goşte keraxuqa goyi bezemişi goyi kıvrış kalbe beşi de kıvrış bu kes ne bize ay jera ay ne bize evana gaya ona küçük tayı da eve mezun tayı da çıka Orta Doğu'yu da Müslüman hene bir birlik on ne be Türkiye cemara durak heke evana çık kingi kuseri want kevet engasi Kürdüyü be Arabiyi be Türkmeniyi be Türkiye deremin Türkiye civan be xay Türkiye kubbe devlete ke mezun Türkiye ilvan be xay ve şemsiye ki serseri on bir sene uçağı sozeme geçerli ne var emlikarın ora petrolü binin emlikarın ora silah froş ne ora fabrika me iflaskin milleti me fakir ve yani boy hatırı John boy hatırı ne var şey Amerika George Porsche Morch boy ona çıka xuna Müslüman var rejandını Kürda Türka Türkmena ked ve beraber ne mühime işte یک نتا Tayyip Erdoğan deket seneli Türkiye derket ederim mali jvan Müslümanlara go em bibine yek bu yekiyomet çebe em karşı bana bibine güce kimezin ne havci em şer bikin ne havci em dav bikin zenginiyo meciheye dini meciheye inanco meciheye genel ama var rahatsız ki vatikum var rahatsız ki bu khusari kuvar neseme uçağı milleti daha zede hevra irtibatlı be kalife ki başka tender be ya bir postimi khod ke göre postimi khod ke tet ke avana görün postimi khod kin teneceme emjid bir kaymiyet me dkhol jiş boyvi se Türkiye oynaki mezin şey bu az bir kelime hoş bejim mesela Cumhurbaşkanı seçimi bin here ya Ekmelettin Ekmek ve deri kepe şubiye aynen ve operasyonu da aynı o tevdso ketne cehevde mesela azaf merak ettim deniz gezmiş vardı şu kanı kandın bu ekoteçiye delegateçiye sonra bu devleteke bağımsız Türkiye İro evana ev kujvi misyonu benim hatine tamam da Avrupa Birliği çıkıyor Amerika çıkıyor ya jumara çıkıyor mebxu çıkıyor türü bir yere mebxu çıkıyor her çedbejin Amerika gotu Amerika kingi kuyarlar da xastı Amerika bu Kıbrıs'ı savaşacak şey bu destete de gevi çeker evci bu en adım ya çok birey kuruca tek silah inelete de çok ju birey kavmi ju dosti roja teket tengasi şu derima dosta ki ko dosti te tringa xone date nane xone date tu jendirma venaş artık tesmi jendirma ki tu jurat kali beje bu dosti mene biraz akta yani tabi biraz savcı sayan bahsa listik ektike yani bahsa listik eki kuliser Türkiye'de girin Armançı hedef ittifaka xırakirna ittifaka Kurdu Türkane levra gavaku ledine renji
yani beriya destpêkirina pêvajoya çareseriyê mesela yani tekili o pêwendiyên Tirkiye o Herêma Kurdistana Iraqê her roj zêdetir dibû yani ne diwarê siyasetî da ekonomî jî bi taybetî yani hükümet jî em dizanin ku carcara Serokvezîr Ahmet Davutoğlu jî dibêje gayeya me ew e armanca me ew ku em sinorê xwe êdî rakirin yani bila dihişê me da êdî sinor tune bin pêwendiyê me di nav me da di nav me û Kurdên Herêma Kurdistana Iraqê an jî Kurdên Sûriyê an jî welatên ku cinarê me ya ev sinor bê rakirin armanc ev e gelo lîstikek wa heye hûn çi difikirin o rêxistina paralel divê lîstikê da li ku derê ye pozisyon û rola wê çi ye ولاtek ji bo pêşveçûna xwe şertê wê ewil gerek di nav welatê xwe de aşitiyê saz bike û bi gelê xwe re li hev be îro heştê salê rejîma Tirkî bi Kurda re bi Elewiya re bi Sunniya re hinek problemê wê hebûn û tedbîrê xwe jî li hember gelê xwe timî datanîn di 1960 de darbek çêbû di 1971 de çêbû 10 sal carek şu kadar di 1980 de çêbû di 27 Nisanê de li hember hikûmeta AK Partî dîsa askeriyê artêşê dîsa bildirîk bela kirin merevana wexta di dîrokê di paşevlê dinere di heftê Nîsanê de li hember mîtê jî em dinerin dîsa teşebbüsük heye di serê vê mesela de jî paralel hene çi bû ban serokê mîtê kirin ji bo îfade bikin û binçav bikin taliyê wî hefs bikin li Oslo Türkiye projekî netewî û aktörê wê jî tev di welatiyê me xwest aşîtiya welatê xwe saz bike lewra me 40,000 can di ber vê yad daye 4500 gundê me vala bûne 17,000 faalî meşûl însanê me çûne serok komar 2005 li Diyarbekir got vêya vê pirsgirêka Kurd pirsgirêka min e piştre jî got ji bo çareseriya veya got fincanek ji erbî jî ez ê vexwim lewra zanî bû bi karekî mezin wê rast bê û zanî bû dora sî dewletî jî tiliya wan di navê meselê de ye û li ser vê meselê hineka rol stendiyê hinek li pê hina hinek rolin hinek tücarê sîlaha û tücarê xwînê ji vê mesela gelekî fayde dibînin giraniya meselê zanî bû lewra di dîrokê de jî însanê mezin însanê pêşîvan bi meselê girîng alaqedar bûne û ew çareserkirine bes wek savcî jî got êgî ji vêya fêdet dîtin aciz bûn îro dinya hatî herbê meydana nema şer çê dibin şer jî îro bûnin bi wekalet bûnin bi wesayet wê hineka bibînin dibe dêla wan di vê herbê bikin ev paralel vê rola hazır bû hemen xwe avê têne peki çi bû yani hani em welatên din armanca û gayeya welatên din yani edelim ki welatên ku naxwazin Türkiye pêş da biçe armanca wan em dizanin peki armanca û hedefa gayeya rêxistina paralel çi bû peyvek bi Kurdî heyê dibe merev destê xwe ranahê li bi zotê agir merev radhêlî maşê vana zanin timî ji xwe li maşakê digerin ev ê paralel jî ji vî îşî re hazir bûn di heftê Nîsanê de jî xwe eşkerî kirin em tev dişaş kirin lewra însanekî girewşawî ji dîn bi gerek xayintî pêr tune be lazim ewleyî pêr hebe mezarokê xwe dan wan me fitrê xwe dan wan me zekatê xwe dan wan îmkanê me tev dixwestin vî gelî hem hêla Kurda hem li hêla Tirka hem li Rojhilat hem Rojava hem li Bakur hem li Başûr gelê me tiştek ji destê wan negirt gotin govana însanî dîndarin vana pêşxupa bedî zaman derin me jî ji wan bawer kir bi samîmiyet û bi niyetek paqij feqet me kêra xwe di bêrîka wan di heftê Nîsanê dî çima wê ba heqan fîdan kirana heqan fîdan rolek pir giran li piyê xwe kiribû gozê aştiya welê çêkim li Oslo wextak vî kara dest pê kir evana ban wî îfade kirin noxtak li dilê me teva ket hem hikûmet û hem jî millet
بس دیسا صبر کردن حفده عراقه و 25 و هر تشت اشکری کردن وجهه وانی راست درکت ارته پرداج ارته هات هلانین آشتیا وی ولاتی زانن گویل روشلاتا ناوین و گلک کس و دسته خوب بدنه لولا تاریخ شاهده و اید دیرو کده ترک کرد عرب حتی هنگ جی امکارم بیشن فارس هنگ ترکمن وقتا بگهن هف لوی ولاتی قیناغی پترول انرژی جفر دارن حربا توری مزن لسر ویایی لورا انرژی دسته کده به حاکمیت دنیای بیوازه ده گران آوانه جاش بوک ویا خراب کن دوید را دوانا ماشاتی لخوا قبول کر اوجل مشاکل گریان حاضر دیتن تکیلیه ترکی به کردستانا عراقی ره حفده قاسمه 2013 برز برزانی دعوت کرد سر حکومت مل دیاربکر و روزه جبومی روزه دیروکی بو اجل ودره بوم شبان پرور افسانه کی کردی د kültüra çanda kurdiydi. İbrahim Tatlıses evci dengbeciye di insana ki dezanin desteğe xo pevr bilinkirin em juy suretar ve roje mugo ev Türkiye ve çaxi serok vazir ana serok komar Recep Tayyip Erdoğan go hem dineme ki hem dirokame ki hem millete meji giş merove havin amtav مرۆڤ پەور دەستێ خۆ بلندکردن لە مەیدانە دیاربەکر ئەوێ ڕۆژێ ئەوانە گەلێکی ژوێ ڕەوشا ترسیان لەورا گۆ ئەوانە بگەن هەف ئەم نەماکارن وانە خویناوان بمێژن سەروەتاوان سەر عردێ بنێ عردێ ببن پەرالێل یاپی دوێ درا ڕۆلەکستن گۆزێ وەیە خراب بکەم لەورا ڕۆژە سەرۆکێ میتێ بچە محکەمێ بۆ هەتا بنجا کێ ئەو شاند بوو هەم زانن ئەژیت بیراوت بینم وە ڕۆژێ سەرۆک وەزیر وێ عملیات ببایە اوایجی به اخلاق بونا وان insanana yani evroj bir taybeti hadir taybeti hatı bu naqandı Recep Tayyip Erdoğan ameliyata ve bu ve bütçüyana seroki miti müsteşar miti ve binçab kina bir gırtana işte jüve bavetana girtigehe jer bu gotana kete şandı Oslo ve bu gota serok vezir şandı yani plan geleki mezin bu levra insan tedbir adikin xuda takdir adike o کارێکی گەلێکی برومەت دکێ سەرۆک کۆمار لەورە خوێن ڕژاندنا برا پاشیاوێ بینێ ئەواناژی گوتن ئەمێ بەرگیا وەیا بگرن ئەستخوازم وەیاژیت بیراوە بینم دوخۆدێ زیهنێ پەرالێل یاپیدێ و سەرۆکێوان دە ئەڤ هەیە نەیارتیا کووردا هەیە ev mesele biçek em vekin neyartiya kurda çünkü em zanın ku yani jibuk ev pevajoya çareseri xirabe be gerek provokasyon tekirin sabotaj şeydibin ev neyarti çiye ev jiku dereti ev neyartiya kurda de bejer gotine te çu ustad be diyor zaman diti gotina mehskiri kurd dilemjiş kesti az nama çumacağım veya itiraf kirine o de tavrevandı de beyvevandı de karu barevandı ji veya eşkeri dikin veya dibêjin lewra Türkiye aşitiya xwe hundur saz bik û ava bike zanin wê pêşberiya dinyayê wê bêguhertin lewra medeniyeta tewrîke li vir dest pê kiriye welatê Nuh aleyhisselamê welatê İbrahim aleyhisselamê li rohlata navîn jî dî her tiştê guherandin û niha hêza quvveta Kurda jî hêdî dî derket xolê yani ne tenê li Tirkiye li Sûriye jî li Iraqê jî êdî dünya Kurda hêdî naz dike û tifaka Kurd û Tirka jî li vê mintiqayê koçê ve wê her tişt ve bu kadar. Yani meref karı bêje dîrokê dijî devra Osmanlî dijî a Selçuqa dijî a hina berî wê devra a beylika Artuklu de welatê me û di 1514 tam 5 sal berê Yavuz Sultan Selim û İdrîsî Bitlisî ittifaq kirine bergiya dîrokê guherandine wecekî nuh danin tarîxê lewra gilhev nekirana dibûk Şah İsmaîl serdest biba û belkî tarîx bi wecekî dinê derketa holê ew jî vê cesareta didime gem îro tarih jî veya emrî metke belkî cer dibe determinizm belkî axame û avame jî veya ji mer dibêje
لورا حقاسي مرد ناف هفدي دركتنا جناف هفدو بتشكلنا ممكنه يعني هوموجان جهفدو امنهاتنا قطاندن بزواجه بكاروباره دنیای بتجارته بجیرانتی بهوالتی هر تشتی ما تفهم بوی جوار عقلکی سیاسی عقلکی دیپلماتیک و نرینک الهی جر لازمه او جوار امری متکی و نبکشتنه به جیانه و به آواکرنه باشتی ممکنه چارەسەری کێژێر بکن ئیرۆم دەوێت ڕیادێ مەگەل گاوێ گری گاوێتنە ئەماتنە ویراجا پاشی ئینشاءالله مێ سەلامەتی بزیبن İnşallah. Peki Brez Savcı Sayan, tabii gava ku merv li diroka tariha Türkiye dinere tabii bahsa derbe cihat kirin yani 27 Gulani gava ku hükümeta Menderes hatta xistin hat idam kirin de 12 adar edajî de 12 ilon edajî 28 Sıbat edajî هن رخصتن هنه yani jibo ku derbe çebibetten bikaranın yani karanın çünkü mesela 28 Şubat eda tebira ve Ali Kalkancı bu Fadime Şah yani rexistinin bir rengi de evkeda rolavan heye jibo derbe jibo ku kaos terkeve peşya derbe rexistinin vahatten avakirin ten damezrandın gelo ev rexistina paralel iro وصفه یا وها هیه و ایرو اف روی وان درکتوری ها به هزار نسل هشته دا وقتی کنون اورن دا که ظلمه کی مزن چه بو و ظلمه دا یک فایده جدی یک شیوا پارالجی ایرو و روزی دا کمر و هر کی پاره هر مر دبینه ورا دا کنون اورن جوار ریک وکر وانا نوا ترکیه دا اوینه کی مزن و چاقی دا دست بکریه ام ورن پیشتی او ظلم کوسه کرده دوام کرد هزار نسل نوی سیادا چهاردا پنجدا ششدا تا دوام بکی وی دری وی بölge da çıkı Kürt hene tamam işkenceyle de basbun debirin Arabi sipi toros da hatın debirin beni piralet kız dikuştun goleberi ondan iş adamı mezenle İzmit'e ciye başka tamam bu Türkiye'de isyan ekçebe evet küçüğüne seriçi belki %80 yukarı dikarım İşte rabejim ki zulmü ev zulmci nava o zulmü dahi aynı ev ilo Türkiye'de ku hazd kentiştek çebe vana destekli dahi. Mesela eva operasyonu kacaki dahi ama kiyate peşe ona gırtın avut nehendir. Eva ji proje ki mezun bu. Dugubra Türkiye tevi hevbe. Zirarek mezun da hükümet eci yani operasyonu. Da tevaj da kurdaji da hükümet eci da orta doğuş. Naha eva zançe evana dibi xayi kir bi mali xo berda cani xo. Naha eva ya paralelcet çekirusana. Türkiye xayi kir bi mali xo sadaka da evana sernave din hat milleti meclis din rab istivi zirave yani beri de bu son herkes mala xuda jiyana xuda din zav tişteki mezine. Vana jive deri tişteki mezin peyda kirin ji xura boy Türkiye ku tevhev bikin evana cisni keva gozel. یک شوانا گرت خسن هندری قفسه لامریکایی جاری که دشینه کی و دریاوا دخونه او دنی دوره یوتیوب تو به operasyona ku se çaroje de medyada tebliğ kirin yani on devam kinemi ve gerin serve meseleyi beli evaji eştara bejim ava tamam oynaki mezenen aynen disa ava operasyonu haneci çar habzari bakanı hatna gerteni ne usane İçişleri Bakanı haja ücretine ukuri vere bençaf iyi hildim bençaf Ava çaro avul pe hasyan goyi ve tevalna beni çav. Zaten demek ki nava onda çeki mezun heye, örgüteki mezun heye. Ava mera bese. Yani ava tamamı gaya ona ama rastı haberdin. Em hevdi ne xapinin de kurmancı medvin, kurdi medvin em hevdi ne xapinin. Em hevdi rast haberdin, mirani haberdin. Ava desti batiye dane bati cari ki Türkiye hele ki purtavi heşindi ve dışına nava Türkiye'yi purtavi tevidir çıkinin. Ava jahat deh cara purtavi bir çıkinin. İdi ev millet purta xuvan nadar çıkandını. Dibi bese ve çelmi meci rakir. İdi em bu hasyan emzanın düşmanın ve çıkacı poste mi var emzanın gurin. İdi em müsaade var nakın. İro navat kurda da navat Türkiye da Rumeta Tayyip Erdoğan heye. Tu halkı doğuyu az halkı doğuyu mu? Mesela ki Abdurrahim emtem Kurdun. Nava me kurda da kutu her barış ki çeki kutu dü ayla bini hev bini gerek her taraf adacı Rumeta tehebe her taraf işte kabul bike. İro tuvan lideri Türkiye bin heri tu Selahattin Demirtaş bini Türk kabulnak. Tu Bahçeli bihari Kürt kabulnak. Tu Kılıçdaroğlu bihari ne Kürt ne Türk hacı kabulnak. Evaj mera fırsat ki mezunaj boyku evat aşiti çebe ve aşiti boyku xerabıkın Türkiye'de ise muhtacı on be. Dise her boyca camilerek bidemin. Her cam IMF ona tefeci ona para bine var.
Türkiye ki o saat hazır. Kodi ne kadar nesibi ona. Biraz sen 2 dakika maya liser ev operasyona kudavi. Mesela bahsa cemaata Seyda Muhammed Doğan Tekir'in ku bahsi Rasta az cemaati baş nastıkım. Yani mesela yenku hatin bin çavkirin Ekrem Dumanlı Anji Hidayet Karaca dibejin li Türkiye'de azadiya çapamaniki nemaye. Legava ku em li suçe dinayarın suç tiştekdine liser cemaati kumpasek tezgah dafik hatiye amadekirin yani iddia ve Tuzani gayavan çi bu az cemaati baş nas bikim. Evana digot ki eseri Bediüzzaman evana jixora angori xo jixora çedikin. Dedi be ya dedi bu menfaatin koy yani. Bu menfaat çaku İncil degeş kirin, çaku işte Tevrat degeş kirin, bu vana ji Kur'an'ı degeş dikin, vana ji sözü Bediüzzaman degeş dikin, jixora yorum ekedin derdikin, bu ji vana zekat ejinene vana, bu vana yavaş din dur bıkın. Vana ji ani seri vana dafik ek çekir, bu emetikne dafiki Mele Muhammed 6 sal, 7 sal ömrü üye, Cavi nabine, evedini sağ olsa, doğru var Mustafa Kaplan kadar kir. Tamam hedi derti ortaya. Uçağı desteği onda bu, polis desteği onda bu, tev desteği onda bu. Çelik götündü bu götüne var. Vakit Doğu Güneydoğu Enbeci zamanında hatta asker dışında dehab kaymakamı baş, dehab alay komutanı, emniyet müdürü baş bir şandalar, milletle haberdarlar. Çima milleti yaka isyan bikirler, çima yaka zulüm çiba. Tu bari Hüvdar Hoca işkence da böyle. Hüvdar Hoca, Hicdar Hoca çırılçıplak, Mardin'i, Agir'i, Rici, Doğu Güneydoğu çırılçıplak. Embasa Diyarbakır ne kadar? Embasa nevi sityon, nevi çara, nevi penca, basa 2000 kin. Hicdar Hoca, 20 Hoca, kek Abdurrahim Zane, beni çavda, çırıl çıplak, ev jin zarı yukarı, da hatta kutani. Peki tücüme deri. Kurura kime ya? Tu karşı pireka yukarı çırıl çıplak, kevi çırıl çıplak ki, hatta nisbi de kuti. Melik şurada deri çavka. Kotte da gücü oyuna çetene kuca yaratçı. Yani evana tamam oyun bun, dafik bun. Ama dafkanı Khoda xarab kir dibi hosta nedat razı ve ka harca Khoda ya ka dergah hazar. Emi ju sok. Geli. Gelek spas jibo beştarbuna ve hatına ve ditino ramani ve gelek spas. Vallahi işlerse gibi bejim. Azab özür lazım. Dibin çık kurdi bu borine. Leborin. Leborin. Emi hedi. Kek Abdurrahim. Dibi em hedi him bin. Nasıl mustaqiya zaman müsaade bikin peyva paşi az dixwazim استشكي از bir kelime خوبشم كل ترك كو بهبره نبني يك كو نبني يك اي خلص مي يك ويك müsaade ve dixwazim eji peyva bejim em xelas kin îro li Türkiye milyon û 617,000 ehlê Sûrî li cem mêvanin li 20 heb bajarê çadira û li şeşê konteynerna 224,640 kes îro tên xwedî kirin 19,740 ezîdî îro li welatê li Tirkiyeyê heya îro ji bona vegera gundê givarabûyî bîskadî me behs kir 190 milyon lîre li însanê me hatî vegerandin di sala 2015 di sala pêşiya me jî wê 20 milyon lîre dîsa ji bo vanê givegerin gundê xwe wê bên dan Ama çi ji me dibêje Türkiye ne de 780,000 kilometre tenê de îro berpirsî ji bo cîranê xwe jî gelê me ne lewra li ser xetê li bin xetê em dibêjin ji bo Sûrî birayê hev li vîya lî Lûyarênê pêşmerge sala 1991 de mêvan kirin rola Türkiye de dîrokê de gelkî mezin li heremê jî gelkî mezin coğrafya me jî tarixa me jî dînê me jî vicdanê me jî vêya ji me dibêjin gerek em vê aştiye ava bikin û em pevre azîz bibin em ji we jî gelek spas ji bo hatina we û gotinên we jî temaşevanê cematin dawiya dengê sibê benda daxwazê we ne sibê saet 8 nîvan demê dîsal pêşberî we bin niha rewşa aborkê û nûçeyên sporê bên ser ekranê bimînin xêr û xweşiyê da roj baş.